یەکیتیا پارێزەران ئا حەسەکێژی لە هەمبەری ڕاکردنا زمانی کوردی ji تابلۆیا کۆشکا دادوەریê daxuyaniyekda. Di daxuyaniyê de hate gotin zimanê Kurdî beşeke giring e ji jiyana çandî û civakî ya parêzgeha Hesekê û dibin biryarnameya serokatiyê ya hejmara sêzdan a sala 2026 de û her wiha benda sîyemîn a maddeya heftan a danazana destûrî de tê parastin. Di daxuyaniyê de îşaret bi vê yekê hate kirin ku peymana 29 çileyê nasnameya cihêreng a zimanê Kurdî garantî kiriye û pêwîstiya rêzgirtina li vî mafî jî piştrast kiriye. Parêzeran di daxuyaniya xwe de diyar kirin ku çareserkirina vê pirsgirêkê diyalogeke ciddî û berpirsyarî hewce dike. Parêzeran banga xurtkirina baweriyê di nava saziyan de û xurtkirina hevkariya dadperwer di çarçoveya dewleta Sûriyê û yekbûna saziyên wê de kir. Amranên qata aştînin hemberê mehkema qesrel edlînin em hatinin bo zimanê xwe ê Kurdî. Zimanê me hebûna me yî, zimanê me nasnama me yî, zimanê me rometa me yî. Yani lema zimanê me titirsin û naxwazin daxîn ser qarmê mehnat ew ji cûdê me ke Kurdî kiştik titirsin. Erebî em ne ji zimanê Erebînin. Em Erebî û Kurdî, Ermenî, Siryanî em mukewînatê asîlên li Rojavayê. Bes lema ez muhamîm ez derbas bibim. Bes bi zimanê Erebî et hizb min û kêmaniyek ji min rahat. Çi mişkileyê zimanê min jî daxînin ser armê.